Selahedîn şêrê cîhadê. Guhdarê dixweştevî demê min viyay behsê Selahedînî bikem e bi rastî ez heybetî mam behsê kîj layê jîna wî bikem. Wan saloxetêt wî yêt ew gihandiye rêza mirovêt Xwedê yan demê wî umet ji jêkvebûnê rizgar kirî û hemî li bin alayê La îlahe îllallah kom kirîn. Yan demê bi şîrê şerîetî serê bîd'eçî û xudanêt dilçûna kiriye di kavlojankê wan de. Yan demê li zemanê bêhîvîbûnê careka dî hîvî di dila de çandî û li demê sistî û xaviyê ruha cîhadê careka dî xurt kirî. Yan demê kenî li xwe heram kirî heta Qudsa pîroz bi zevrîn te ve bo dewleta Îslamê. Yan demê difna xaçperesiya cîhanî e bi hemî çeq û tayêt wêyêt genî ve li erdî xişandî û bejna Ewropiyêt rêberze li ber rastî û dadiya Îslamê çemandî. E bi rastî demê ez beramber Selahedînê Eyûbî rawestiyayim ez e bi wê hesiyam ya mirovekê kurd pêt hesiyêt demê beramber çiyayekê zêde bilind ratwestît. Û gava ew gotin hatine bîra min, yêt hindek azman dirêjêt nezan, evroke di derheqa wî de dibêjin, bîra min li wê metelê hate ve, demê dibêjin carekê hindeka viya paqijiya esmanî qirêjî bikin. Îna rabûn her êkî gêskek hilgirt û gotin dê tozê rakeyin da esmanî pîs bikeyin. Piştî zêde xwe westandî û xwe di tozê re hêlayî û ezman eti devî de hatî rawistiyan. Belê wan çi dît? Esman her wekî xwe yê mayî bilind, spî, paqij. Belê ser û çavêt wan di tozê re beqem bibûn. Guhdarê têja piştî me babet zêde zêde givaştî çar xalêt giring me li ber singî man. Êk, Selahedîn kî bû? Du, Saloxetê wî çi bûn? Sê, Serhatiya wî digel cîhadê ya bi çi reng bû? Çar, Selahedînî çi kiriye? Ev ê hemiyê bi kurtî dê bêjîn eger Xwedê hez biket. Nuke yekemîn pisyar ev e ye, Selahedîn kî bû? Selahedîn navê wî yê durist Yûsif bû, kurê Eyûb e. Kurê Şadî ye. Babê wî kurê êkiş malmezinêt babkê Hezbaniyan e ku êkiş babkêt îcaxa rewendiyêt Kurd e. Xelkê gundekî bû ed gotinê Duyîn. Waliyê Bexda Mucahididdîn Behrûzî yê Selcûqî babê wî Eyûb kire hakimê Kela Tikrîtê û li roja dîmahiyê ji hakimiya wî el vî cihî Xwedê kurek dayê Navê wî kire Yûsif. Li sala 532 yê mişextî ku dikevîte beramber 1137 ê zayînî, Selahedîn hatibû dinyayê. Û wê roja ew tê de bûy, mala wî ji Tikrîtê bar kir û hatine bajêrê Mîsilê û mezinê wê Îmadeddîn Zenkî gelek qedrê babê wî Eyûbî û mamê wî Şêrkoyî girt. Çunkî wan carekê ew ji mirinê xilas kiribû. Piştî hingî bi du sala Îmadedîn Zenkî babê wî kire waliyê Be'lebek li Şamê. Lew mala wan ji Mîsilê bo Be'lebek hate veguhastin. Zarokîniya xwe Selahedînî li Be'lebek bire serî û çunkî kurê walî bû sedased jîneka xweş ya biriye serî û çiyê jê kêm nebû. Û her li wêrê qesta mizgefta kir û li nik gelek zanaya xwe fêrî xwendin û nivîsînê kir. Û li ber destê gelek zanayêt mezin fêrî hedîsê û fiqhê bû. Û her ji hingî were hej edeb û şi'rê jî dikir û gelek şi'ir nexasim yêt hemasê ji ber dikirin. Piştî Nûredîn kurê Îmadedîn Zenkî li şîna bavê xwe rêniştî û bajêrê Dîmeşqê êxistiye bin destê xwe, Selahedîn îna kire mezinê şurta. Û ji ber edaleta wî xelkî gelek hejê kir. Li sala 558 ê mişextî demê jiyê Selahedînî 26 sal, mezinê Misirê û wezîrê xwe lê keftin. Îna wezîrî hewarêt xwe gihandine nik Nûredînî, îna Nûredînî serleşkerê xwe Şêrko ed gel hêzekê hinarte Misirê dat hewara wezîrî biçin. Şêrkoyî birazayê xwe Selahedîn jî digel xwe bir, Çunkî her ji hingî were. Bi zîrekiyê hatibû niyasîn. Li sala 564 ê mezinê Misrê yê Ubeydî ku di gotinê yê Fatimî Şêrko kire wezîr bi xwe. Belê piştî du heyva bi tenê ji wezîriyê Şêrko mir. Îna mezinê Misrê Selahedîn li cihê wî kire wezîr, hingî jiyê Selahedînî nêzîkî 32 sala bû. Li sala 567 ê mezinê Ubeydiya El-Avit mir û bi mirina wî dîmahî bo dewleta wan ya ku di gotinê dewleta Fatimî hate danan. Piştî Selahedînî dîmahî bo dewleta Fatimî ya yêt Şîe danayî biryar da alayê mezhebê Ehlüssunne wel Cemae li Misrê bête bilindkirin û pêxemet vê çendê gelek zana ji Şamê û Kurdistanê daxwaz kirine Misrê û medrese vekirin û li mizgefta biryar da xutbe bi navê Xelîfe Ebasî bêne xwendin. Selahedîn bû sultanê Misrê, belê digel hindê jî çu temerrudek li ser Nûreddînî li Şamê û Xelîfe Ebasî li Bexda nekir û her xwe dihijmart êkiş zelamêt wan. Li sala 569ê Nûreddîn mir û bi mirina wî welatê Şamê û Cezîre Cezîre parçe parçe bû û hevrikî di navbera mezina de peyda bû. Heta gelek cara xelkê hindek ciha hewarê xwe digihandine xaçparêsa dijî misilmana. Selahedînî bi dilekê tijî qehr ve berê xwe da vî halî û demê kaxizekê ji xelkê Şamê gehiştiyê tê da daxwaz jê kirî ku di hewara wan bêt êkser di hewara wan hat. Li dirêjiya 10 sala ji sala 570 heta 580 Selahedîn şiya hejmareka mezin ji welatet misilmana yê tijêkvebûyî bikete êk û li bin sîbera alayê xwe kom biket. Ji wan welata Misir û Sudan, Kurdistan, Şam û Yemen. Xaçparêsa bi vê êkbûna misilmana nexweş bû. Çunkî wan dizanî Selahedîn ew ê viyana cîhadê dilê wî tijî kirî wan nahêlîtin ew bi keyfa xwe li ser axa Îslamê bên û biçin, lew tirsa Selahedînî kete dilê wan. Berî Selahedînî bi 10 sala ew şerê bi navê şerê Xaçparêsiyê ku bi erebî dibêjinê El-Hurûb Salîbiye hatine niyasîn dest pê kiribûn û li sala 492 bajêrê Qudsê keftibû bin destê wan. Me got berî Selahedînî bi deha sala ji wan şera dest pê kiribû û li sala 492 Quds keftibû destê wan. Îmadedîn Zenkî û piştî wî kurê wî Nûreddîn Mehmûdî hindek dirbêt mezin danabûne xaçparêsa û ruha cîhadî di dilê xelkî de zêndî kiribû. Piştî Selahedîn hatî û şiyay ummetê bikete êk rêz, dîwarê cîhadê mukumtir lê kir. Û fêqiyê vê cîhada pîroz ew bû dubare Quds hate paqijkirin li sala 583 piştî 91 sala maye destê kafira da. El spêdeya roja çarşembê 27 sefera sala 589 mişextî piştî nivêja spêdê li bajêrê Dîmeşqê Sultanê Îslamê yê serkeftî Sultan Nasir Selahedîn el-Eyyûbî çû ber dilovaniya Xwedê û her li wêrê hate veşartin. Ev e bi kurtî hindek serqelem bûn ji jîna Sultan Selahedînê Eyyûbî. Ew ê Xwedê bo ummeta Îslamê hinartî li demekê pêtivî bi hatina wî hey. Nukewerin da pêk ve qesta cîhana Selahedînî bikeyn. Da berê xwe bideyne hindek ji berçavtirîn saloxetê wî. Saloxetê evî mirovê Xwedê, şêrê cîhadê û meydana xwe gorîkirinê. Teqwadariya Selahedînî. Her kesekê Selahedîn dîtî û têkeliya wî kirî ji zana û dîrokvana şahdeyî bo wî bi teqwayê yadayî. Û ev çende ne tiştekê xerîb e ji wî. Serkêşekê wekî Selahedînî yê ku jîna xwe hemî bo cîhada tirêka Xwedê de terxan kirî, divêtin di meydana teqwayê jî de siyarekê bêhevta bît. Ev teqwaye bû cergê wî kiriye cergê şêra û tirs ji rêka wî ladayî. Hevalê wî El-Qadî İbn Şeddat dibêjit ewî Xwedê rehmê pê bet yanî Selahedînî bîr û bawereka baş hebû gelek zikrê Xwedê dikir. Danûstandin di meselêt ilmî de digel zana û seydayêt mezin dikirin. Û gelek li nivêjê yê hişyar bû. û ew çend sal bûn ew çend sal bû jiyay û jê nehatibû zanîn ku wî nivêjeka ne bi cemaet kirbît. Û gelek nivêjit sinet jî dikirin û her car e bi şevê berî nivêja spêdê radbû nivêj dikirin. Xwe demê nisax bûy jî nivêj ji pêya ve dikirin. Gelek hej guh dana Quranê dikir û hindiyê yê dilnazik bû gava guhê xwe da Quranê nedişiya çavêd xwe gelek dikire girî û gelek hej hez dikir guhdariya hedîsa jî biketin, gelek qedrê dînî û dîndara digirt û neyaretiya dîndujmina dikir. Hîviya wî bi Xwedê gelek ya mezin bû. Gava guh lê dibû carekê dujmin yê dihatîn qesta welatê misilmana bikin, wê şevê hemiyê dima hişyar û nivêj dikirin û serê xwe dana erdî û di sicdê de digot, Îlahî! Pêxemetî bi serêxistina dînê te hemî egerêt min yêt erdî yêt hatîne vebirîn. Min ji te pêvetir kes nemaye. E bi tenê werîsê te yê mayî xwe pê vebigirim. Tu têra min heyî û tu bo min çêtirîn wekîl î. Ev e gotina Ibn Şeddadî bû. Li cihekê dî her dîsa El-Qazî Ibn Şeddad e dibêjit, Carekê min dît Selahedîn e di sicdê de bû. Rondikê wî bi ser dêmê wî de hind hatibûne xwarê heta miyêt wî yê spî yê rîhêt wî ter kiribûn û şemilka wî jî ji ber rondikêt wî ter bibûn. Hindî min guhê xwe da dengê wî, dengê wî nedihate min. Ew roj nediçû, yanî roja Selahedîn ev çende kiriba, ew roj nediçû bêyî deng û basê di serkeftineka li ser dijminî bo wî nehatiban. Belê guhdarê têja. Û em çi ji bîr bikeyn, em wê ji bîr nakeyn ku Selahedînî soz dabû nekete kenî hindî Qudis et destê dujminêt Îslamê de bît. Et got, Ez ji Xwedê şerm dikem, bikeme kenî û Qudis et destêt xaçperêsa de bît. Vê serhatiyê evro em dikeyne diyarî bo bêara êş mezinêt misilmana ewêt xardanê di xulamîniya xaçperêsî û sehyûniya cîhanî de diken. Nike da berê xwe bideyne dadî û dilovayniya Selahedînî, edaleta wî û rehma wî kanê ya bi çi reng bû. Guhdarê têja Sultan Selahedîn ew ê hukimdarî li nêzîkî 11 dewletê di meyê di vê gavê dikir, e bi dadî û dilovaniyê hatibûn niyasîn. Ne bi tenê digel hevalê xwe, belkî xwe digel dijminê xwe jî. Û her kesekî dîroka Selahedînî xwendibîtin ev ê rastiyê dizanît. Û ev rastiya hinê heciyê dîroka Selahedînî nivîsîbitin ev rastiye ya vegeray eger xwe ev çende bi dilê wî nebît jî. Dîrokvanê Brîtanî Arnold Toynbee di kitêbeka xwe de behsê Selahedînî dike û dibêjitin ev têkeliya wî ya bi rehm Bo egera hindê ku gelek xaçperêz dînê xwe biguhorin û biçine di Îslamê de. Vê cawerin de pêk ve berê xwe bideyne dadî û dilovayniya Selahedînî. Qazî Bihaedîn ibn Şeddad dibêjitin, Selahedîn rehmet lê bin xwedan dadî û dilovaniyeka mezin bû û gelek piştevaniya mirovê bêhêz û lawaz dikir û wî dîwaneka giştî hebû li heftiyê du roja tirînişt li duşembê û pêncşembê Qazî û zana hemî li nik xwe kom dikirin û dergeh bo xelkî vedikir û her kesekê şolek heba da çîte nik wî. Ew bi xwe da guhê xwe detê paşî da hukmî di navberê de ketin û wî her ev dîwane girê da çi li mal ba yan li seferê ba. Dilekê mezin û singekê berfireh di vî mecalî de wî hebû. Û hindî xelkî bêhna wî teng kiriba, ew qet êcis nedibû. Rojekê mirovekê bi navê Umerê Xelatî, xelkê Xelatê, gazindek li Sultan Selahedînî bi xwe kir li ser meselekê. Hate nik Qazî Ibn Şeddadî. Îna Qazî biryar da her du hevrik beramberî wî hazir bibin. Piştî her du hazir bûyîn, Qazî ji wan xwast her êk şahidêt xwe bînitin. Piştî şahid hatîn û her êkî şahideya Xwedayî diyar bû ku Selahedîn yê durist e û heq yê digel wî. Îna qazî bi wî êxist. Berî hevrikê Selahedînî ji dîwanê derkevîtin, Selahedînî hindek pare û diyarî danê, dane hevrikê xwe. Da hizir neketin ku wî tiştek di der heqê de yê kiriye dilê xwe. Yanî da ew Umerê Xelatî hizir neket kerbit Selahedînî dê jê vebin ku şikayet lê kirî, lewra bû hindek diyarî danê berî biçit. Selahedîn yê wisa bû û ya xerîb nîne ku yê wisa bîtin, ma ne ew bû yê xwe firotiye Xwedê? Gava hukimdarî keftiye destê Selahedînî de wî biryar da xwîk û bac û gumirk li ser xelkî bêne rakirin û bi edalet û bi wekhevî, musawat, harîkariya xelkî bête kirin. da kesekê xedre lêkirî nemînit. Di mecalê edaleta Selahedînî de du nimûne bi tenê dê bo hewe vegêrim paşî hîn hukmî li ser bidin. Carekê piştî Selahedîn ji serkeftinekê zivrî hatiye Dîmeşqê, mezinê Dîmeşqê rabû qesreka mezin û jêhatî li xweştirîn cihê Dîmeşqê bo sultanê serkeftî amade kir, da bo wî bikete diyarî gava ew digehte Dîmeşqê. Selahedîn hat, piştî wan qesr nîşa dayî û xweşî û ciwaniya qesrê ewî dîtî, ew ma, Selahedîn ma bêhnekê berê xwe dayê paşî got, Em ne ewîn yêt cih, em ne yêt cihêt hosayne. Ev xaniye e bi kêr wî naêtin yê mirnê dixwazît. Em yêt hatîne vêrê e bi tinê da xizmetê bo Xwedê bikeyn. Paşî Selahedînî pişta xwe da qesrê û pê razî nebû. Belê, ma dê çawa pê razî bitin û ew ew bû yê gelek cara digot malê dinyayê û ax ilnik min wekî êk in. Belê, ma dê çawa pê razî bitin û ew mirovê Xwedê bû û zelamê dinyayê nebû. Mala Selahedînî xîvetek bû li ser pişta haspê wî bû. Cihê digeheştê da ête xwar xîveta xwe lê vedet. Selahedînî çi qesir nebûn jê bitirsît, çi xizînê dagirtî jî nebûn bêjitin eger ez çome şerî û hatime kuştin malê min dê bo kê mînit. Li bin xîvetekê Selahedînî 11 dewlet ji dewletêt me yê di vê gavê bi rê ve dibirin û hingî rawistiya heta difna Fransa û Almanya û Brîtanya digel papayê wan li axê bikêşît. Selahedînî çi kursîk nebûn serê xwe li ber xelkî biçeminit. Bi çemînitin da kursîka wî ji desta nederkevît. Selahedînî xwe çemandina wî bes bo Xwedê bû. Nimûnê duê ew e midivêtin wî maliyetî bo hewe bêjim yê Selahedînî piştî mirina xwe hêlay. Hîn hizir diken sultanekê 11 dewlet di bin destî ve. Piştî dimirit dê çend milk hebît. Werin da pêk ve guhê xwe bideyne Ebû Şamey Ku êkiş ma rixêt serdemê Selahedînî ye dê bo me behsê wî milkî ketin yê Selahedînî piştî xwe hêlay. E dibêjîtin Sultanî çu milk û çu eqar yanî erd piştî xwe nehêlabû. E bi tenê dînarek û 47 derhem hebûn. Ne qesir, ne mezree, ne bax û bîstan, ne zevî û rez. E bi tenê dînarek û 47 derhem. Ev e demê mirî û demê hêştayê sax. Hevalê wî El-Qazî Ibn Şeddad dibêjitin, Nehatiye zanîn ku wî carekê zikata ferz dabîtin çunkî çu sala wî hind mal nebû zikat lê bikevît. Bêjne min eger edaleta Selahedînî neba, eger dilovaniya wî neba, eger zuhd û teqwa wî neba, boçî dayê ev bi vî rengî bît? Murwet û dilfirehî û merdîniya Selahedînî. Cihê metel pê înanê bûn li nik wan yêt Selahedînî şerê wan dikir, berî wan yêt Selahedîn di nav da. Û demê em behsê cîhada Selahedînî dikeyn, dibîtin hindek nimûne li ser vê çendê bînîn. Ibn Şeddad dibêjitin merdîniya wî gihiştibû hedekî çi cara nedihêla tiştek bimînte di xizîna de. Vêca xizînedar gelek cara Da hindek malî ji Selahedînî veşêritin da demê tengaviya mehtil nebin. Û hindî mirovekê dilsax bû, rê da hemî kesa ku biçine nik wî û gazindêt xwe bo wî bikin. Û ji ber vê çendê pitir ji carekê dijminêt wî bergeriyana kuştina wî ya kirî, belê Xwedê ew diparast. Selahedînî gelek heş dînî dikir û hindî heş dînî dikir, heş zanayê dînî dikir û çi cara dîwana wî ji zanaya ya vala nebû û hindî jê dihat qedrê wan digirt û destê harîkariyê bo wan dirêj dikir. Û wî melayek hebû hergav digel dabû, demê derdikevte cîhadê û demê nivêjê hatiba, nivêj ewî li bera wan dikir û demê nisax bûyî jî êk daxwaz kir bête nik Quranê li nik bixwînitin û gava riha wî hatiye hilkêşan jî guhê xwe da ayetêt Quranê û di ber re mir. Selahedîn mirovek bû gelek heş edebî û şi'ra dikir û hejmareka mezin ji şi'ra ji ber bûn û digotî çênabitin mirovê zana şi'r ji ber nebin û di gelek delîva de şi'r digotin belê nehatiye zanîn ku wî bi xwe şi'r vehandibin û ji hemî şi'ra pitir wî şi'rêt Hemasê ji ber bûn. Û zîrekiya Selahedînî jî di şera de ne tiştekê berze bû. Tu dabêjî Xwedê tirs nedaye vî mirovî. Demê şer germ dibû ew li singî bû. Gava şer bêdeng dibû ew bi tenê yan digel hindek hevala li ser çepera digeriya û wî bi xwe pisyara halê leşkerê xwe dikir. Ji ber vê çendê leşkerê wî gelek hej wî dikir. Guhdarê hêja hejêkirina mirovê Xwedê bi giştî û Selahedînî ji wan e bi taybetî bo cîhadê û mirina di rêka Xwedê de ji hindê mezintir e mirov bi gotinekê destnîşan biket û bi tenê şîrê Xwedê Xalidê kurê Welîdî şiyaye nêzîk bibit demê di kaxezeka xwe de bo mezinê leşkerekî kafira nivîsî û gotî ez ê hatîm hindek zelam min yê digel xwe înayîn min yê înayîne te wisa hej mirinê dikin kanê çawa hîn hej jiyanê dikin. Belê mirovê Xwedê ew in yê her yê wisa hej cîhadê û mirina di rêka Xwedê de dikin her wekî mirovê dinyayê hej dinyayê û hermana dinyayê de dikin. Mirovê Xwedê kanê çawa di meydana hejêkirina Xwedê de û revîna ji dinyayê û mezinê dinyayê her dem li pêşiyê bûn her wisa di meydana xwe gorîkirina di rêka Xwedê jî de serkêş bûn. Ew rondikê wan li şevê dirêj tirsit Xwedê de dibarandin hindî wan çipkê xwînê bûn yê wan li meydana cîhadê bo Xwedê dirêtin. Berî serhatiya şêrê cîhadê Selahedînê Eyûbî digel cîhadê bi berfirehî bo hewa vegêrim, min pêxweş e pîçekê ferhenga mirovê Xwedê têk vedem da bizanîn kanê têgehiştina wan bo cîhadê ya bi çi reng bû. Yehya bin Ebî Kesîr di gotineka xwe de dibêjitin el du dema biheşt diête xemlandin, el demê nivêjê û demê şerî. Ji ber vê çendê tu dabînî êk ji wan gava diçû di nivêjê de dinyayê ji dinyayê derdikeft û li biheştê amade dibû û êk ji wan gava li meydana cîhadê hazir dibû digote hevala xwe ji rêka min veden bêhna biheştê ji nihala heve ya diête min. Û di gotineka dî de Ibn Ebî Kesîr dibêjitin şeş sal û xet yê diheyn heciyê her şeş ilnik hebin ewî îmana wî ya timam e. Kirina şerê dijminê di Xwedê bi şîrî û rojiya li havînê, şîştina destnivêjê bi duristî li zivistanê, çûna nivêjê zî li roja baranê, hêlana hevrikiyê mucadelê eger xwe tu yê heq jî bî û bên firehiya li ser musîbetê. Me'na cîhad ser deftera hemî xêrane li nik mirovê di Xwedê. Çunkî cîhad ji bilî ku bi cih înana fermana Xwedê ye, serkeftineke mirov bi dest xwe vediînitin dijî dilçonê di xwe. Şahdeyeke li ser hindê ku mirovî viyana dinyayê ya havêtî. Vêca ya ecêb nîne cîhad bi dîtina wan ew gemî bît ya ku mirovî ji hemî pêlê têçûn û nemanê qurtalê diket. Mirovê adî gelek cara heybetî dimînit, demê pêşveçûna van mirova bo berokê di cîhadê dibînitin yan guh lê dibît. Kur dibêjine babê xwe yê seqet, tu ne ê cîhadê, Xwedê li te nagirît. Bab li wan dixurît, bi Xwedê ez hingî dirawestim heta ez vî piyê xwe yê şil dikeme di biheştê de û diçît şerî diket heta di ête kuştin. Serokê leşkerî dibêjîta zelamekî te çav nînin, Xwedê li te nagirî, tu bi ziv reve. Ew lê vedigerîtin, çunkî min çav nînin, lew ez dê êm. Kanê alayê leşkerî, tu bike destê min de, ez dijminî nabînim ku jê birevim û diçît û diçît heta diête serjêkirin. Viyaneka mezin e bo xwegorîkirinê. Emrê kurê Utbey êkê ji qehremanên Îslamê bû. Aşiqê cîhadê bû. Rojekê di gaziya cîhadê derkeft. Beramber leşkerê Romê rawistiya. Kirasekê nû yê spî kiribû ber xwe. Gelek tazet hate pêş çav, lew hevalê wî gotê çend cilkê te dixuşkok in. Ewî got hêşta dê xuşkoktir lê ên demê xwîn bi ser vêrê de diête xwar û destê xwe da stoyê xwe. Çi eşqeka xerîb e, belê li ber me, ne li ber mirovê di Xwedê. Paşî ewî got, Emrê kurê Utbeyî, sê daxwaz min ji Xwedê kiribûn, duyê dayne min û ez yê li hîviya yasiyê. Min daxwaz jê kiribû dinyayê li ber dilê min sar ketin, vê gavê li nik min xem nîne çi bêt çi biçît. Û min daxwaz jê kiribû ku min zîrek biketin bo kirina nivêja, ew jî da min. Û min daxwaz jê kiribû ku ti rêka wî de şehîd bibim û ez ê li hîviyê. Paşî wê rojê lê nebû êvar, berî ku mirada wî ya siyê jî bo bi cih bêt. Û ew di vê hejêkirinê jî de qet di qelis nebûn. Wan diviya eyalê wan jî li ser vê rêkê bin. Şeqîq bin Seleme dibêjitin, Eger min kurek hebîtin şerî di rêka Xwedê de biketin, li ber min xweştir e şindê ku 100,000 bigehne min. Mirovê Xwedê li 40 xana sera nahejînin, wekî dehba li şikeftê çoloçiya nakevne çi xulwa. Mirovê Xwedê serkêşiya xelkî dikin, berê wan didene Xwedê. Selahedînê Eyûbî her careka bi nisaxiyekê yan leşgiraniyekê hesiyaba, dabêjit kanê rabin hespê min bînin. E bi siyarî de derkevîtin qesta meydana şerî ket. Hevalê tû dabêjinê, Ey Siltan, tu yê nexweş î. Ew dabêjit, Li ser pişta hespî ez hemî nexweşiyêd xwe ji bîr dikem. E bi vê ruhiyetê, e bi vê hejêkirinê mirovêd Xwedê qesta meydanê diken, lew gava êk ji wan li vê meydanê dikevîtin, e dikevîte di beheştê de, êk ser dibêjît, Fustu we Rabbîl Ke'be, Fustu we Rabbîl Ke'be. Da bi zivrîne serhatiya Selahedînî e digel cîhada tirêka Xwedê de. Selahedîn wekî bara pitir ji mêrçakêt miletê xwe yê Kurd şêrekê dil mikum bû. Tirs nenyasî bû û sistî nezanî bû. Hindî tengavî lê mişet bûn hêza wî pitir lê dihat. Wekî çiyayêt Kurdistanê yê asê bû û wekî deştêt wê yê bi sanahî bû. Hêj demê yê biçîk li ser destê babê xwe Eyûbî û mamê xwe Şêrkoyî fêrî siyariyê û egîdiyê bibû. Û hêşta jiyê wî negehiştiye 20 saliyê, nav û dengê wî bi zîrekiyê di nav xelkî de belav bibûn. Û ji ber zîrekiya wî mamê wî Şêrkoyî ew hilbijart li sala 558 ê hicrî, demê jiyê wî nêzîkî 26 sala, dabû wî bibîte heval û harîkar demê hatiye hinartin bo Misrê. Û hizra Şêrkoyî ji wî kirî ya di cihê xwe de bû. Û Selahedîn bi zîrekiya xwe şiyat heft heşt sala de, Hejmareka mezin ji fêris û egîda li dor xwe kom biket û dîmahiyê bo dewleta Ubeydiya bidanîtin li Misrê, ew dewleta li ser binaxê rafiziyetê hatiye avakirin û şiya bi vî karê xwe yê pîroz alayê sunnetê careka dî li hindavî Misrê belav biket. Û bi rastî ev karê Selahedînî kirî gelek yê kêmtir nebû ji wê cîhada sehabiya kirî demê cara êkê Misir ji destê Romaniya înaye der. Selahedîn li demekî hat gelek yê cuda nebû ji vî demê em nuke tê de dijîn. Eger ji layê navxweyî ve bit, eger ji layê navxweyî ve te berê xwe dabayê da bînî umet ji layê desthilatdariyê wekî ristkeka qetiyayî lê hatibû. Her morkek bi xwe bi layekî ve diçû. Cîhana Îslamî li ser hejmareka neyakêm ji dewlet û wîlayet û mîrnişîna ve ya lêkvekirî bû û li her cihekî kesekî hukum dikir û neyaretiya hakimê cihê dî dikir û gelek cara xwe dihavête ser bextê neyarêt Îslamê û bazirganî digel wan bi axa Îslamê dikir, pêxemet ku ew destê harîkariyê bo wan dirêj ken dijî hakimekê dî yê misilman. Îslama rast û durist nêzîk bû ji jîn û dilê xelkî bête der. Destekê di bîd'eçî û xudanê dilçon e û gelek cara bi navê Îslamê xelkê nezan ê xistibûne bin destê xwe û jehra xwe rêtibû serê wan û ew ê digel mezinêt wan wisa têgihandibûn daxwazkerêt Îslama rast û durist mezintirîn gef in li ser wan. Sistî peyda bibû. Bawerî sar bibû. Bêdînî xurt peyda bibû. Bêemriya Xwedê û xirabî berfireh di nav xelkî de belav bibûn. Ev ji layê navxweyî ve û ji layê derveyî Ewropa ya dilbikîn û xaçperêz bi hemî bi hemî ve xwe lêk dabû û ew nêzîkî sed sala bû bi êl û esakir ve qît kiribû layê rojava cîhana îslamî û çend welat û bajêr ê xistibûne bin destê xwe. Û bajêrê Qudsa pîroz êk ji wan bajêra bû. Û evan xaçperêsa bi zîrekî jêkvebûna misilmana bi xwe îstîxlal kiribû û pitir vêk ra berdan û her cihekê wan viyaba ne gelek bi zehmet da destê xwe danne ser. Ev e halê cîhana îslamî bû li ser li serdemê Selahedînî li sedsala şeşê hicrî demê Xwedê Selahedîn bo vê ummetê hinartî. Selahedîn hat viya halê ummetê bi guhorît. Barekê giran kefte ser milî. Rast e ji başiya êxbala wî berî wî bi demekê kêm du şêrê diyêt cîhadê rêk bo wî xweş kiribû ew jî Îmadedîn Zenkî û Nûredîn şehîd bûn belê ew mirin berî Selahedîn gehîte wan. Ew mirin û barê giran bo Selahedînî bi tenê hêla. Ew Selahedînê bo me hemiya diyar kirî ku ew li astê wê ba wî barî bû û bi duristî ji derheq derkeft. Bar bi duristî li jiyê 32 saliyê kefte ser milê wî demê bûye wezîr li Misirê. Li 32 li 32ê. Dest pê kir û li 57 saliyê demê mirî bara pitir hîviyê xwe bi cih îna bûn e bi tenê du hîvî têne bin. Hîn dizanin ew her du hîvî çi bûn yê Selahedînî ev cih neînayîn berî bimirit. Guhê xwe bidene hevalê wî El-Qadî ibn Şeddad da bo me diyar ket. Dibêjît el sala 584 yanî piştî vekirina Qudsê. Selahedîn di xatirxwestina leşkerê Misrê derkeft. Birayê wî El-Melik el-Adil ser leşker bû. Dibêjît li bajarê Esqelan me xatirxwestina leşkerî kir. Wî viya di ber lêva deryayê re bizivrît heta digehîte nêzîkî Ekka. Ew hingî di destê xaç perêsa da. Bo da bo sehûsiya da berê xwe bidetê paşî da bizivrîte Şamê. Dibêjitin zivistan bû û av rabibû û rêk neya bi silametî bû. Me gotê ya baş nîne em wê ve biçîn. Belê wî da rê. Got demekî ez û ew yê diçîn li min zivrî got ez bo te nebêjim kanê çi dilê min de heye. Dibêjit min gotê belê. Gotî çi gava min standina ber lêva behrê bi dîmahî îna yanî min sahil hemî paqiş kir ji xaç perêsa ez dê welatî li ser hindeka lêk vekem û dê wasiyeta xwe kem û xatira xwe ji wan xwazim û deme behrê dê bi dîf wan da çim û hindî erd heye dê çim heta kafirekî li ser rûyê erdî nehêlim yan ez bimirim. Ev e hîviya wî ya êkê bû. Ya duê got, paşî Selahedînî gote min, ez dê pisyarekê ji te kem kî ji mirin ji hemiya bilindtir û şerîftir e. Got min gotê mirina ti rêka Xwedê de, yanî şehîd bûn. Got mesele hemî ew e, min divê ti bi mirina bilindtir û şerîftir ez bimirim. Ev e hîviya duê bû. Wekî me gotî çeperê cîhada Selahedînî gelek yê berfireh bû. Ne layekê bi tenê bû û ne cihekê bi tenê jî bû. Ed gel xaçperêsa bû. Ed gel rafiziya bû. Ed gel îsmaîliya bû, nuseyriya. Ed gel bîd'eçiya bû. El Misrê bû, el Filistînê bû, el Şamê bû, el Cezîrê bû, el Kurdistanê bû. Û roja Selahedîn mirî memleketa memleketeka ê girtî li bin alayê sunnet û cemaetê durist kiribû e ji van welata hemya pêkit hat. Misir, Yemen, Rojhilata Tunisê, berlêvêt behrê el joriya Efrîqiya, Şam e bi her pênc dewletêt xwe yê nukeve, hindek cih têne bin ji Filistînê, e digel Kurdistanê jî, Ev e memlek ev memlekete hemî ew bû ya ku dîrokvana piştî hingî gotiyê dewleta Eyûbî. Alayê Selahedînî li ser van welata hemiyet hijiya û ya xerîb nîne. Çunkî cihê Selahedînê diçoyê ew û serkeftin digel êk bi jivan bûn. Wekî şairê serdemê wî Elemûddînî yê Şatanî yê Amedî di destpêka şi'reka xwe de dibêjîta Selahedînî, Ara an-nasra meqrûnan birayetika as-safra fesir wemlik ad-dunya fe ente biha ehra. Yanî ez ê dibînim serkeftin bi alayê te yê zer ve ya girêdaye. Vêca bide rê û dinyayê hemiyê bêxe bin destê xwe ew hejî te bi tinê ye. Pisyar li vêrê ev ye. Erê Selahedîn bi çi serkeft? Sirra wê çi bû Selahedîn hind bi ser kevîtin heta dîrokvan nasnavê wî bikene Es-Sultan û Nasir? Pênc egera li vêrê bi kurtî dê vegêrim. Êk, çunkî Selahedîn mirovê Xwedê bû. Berî nike me behsê vê çendê yê kirî û me diyar kir ku Selahedîn demê it bo şer berî wî bes it mal êk layî, layê Xwedê. Wî bi duristî hewarê xwe digihandine Xwedê, dînê Xwedê bi ser tê xist, lew Xwedê jî ew bi serê xist. Selahedînî ew welatê li bin destê xwe ji bê emriya Xwedê û guneha û bîd'a paqij kiribû. Dîndariya xwe de yê micid bû. Gava dizanî dijmin yê diêtin da dest bi nivêjê ket. Serê xwe danîte erdî û rondik ji çava dibarîn. Di sicdê de digotî ey Xwedê, li erdî çi tişt nemayne piştevaniya min biken di serê xistina dînê te de bi tenê min tu yê hey. Selahedînî Xwedê diniyasî, îna Xwedê Selahedîn bi serê xist. Egera duê, piştî Selahedînî bi duristî xwe dihêla bi hêviya Xwedê ve xemeka xemiş amadekirinê dixwar. Leşker bi durist dikir û pîtep mesela çekî dikir û layê te'biyê jî ji bîr nedikir, mirovê dizana û têgehiştî dikirine di nav leşkerî de da cîhadê li ber wan şirîn ken û nivêjê li bera wan biken û dînî nîşa biden. Hindek cara. Du roj û sê roj bi ser wî de dihatin, nedigehişt danekî bi duristî xwarinê bixutin, çunkî bi amadekirina leşkerî ve bo cîhadê yê mijîl bû. El dîwanekê netirînişt bêyî behsê cîhadê lê lê neketin û eger hevalekî wî viya va xwe li ber wî şirîn biketin da medhê di cîhadê li nik ket. Nike dest nadetin em bi berfirehî behsê tertîbatê wî yê eskerî bikeyn, bi tenê min divê dibêjim Selahedînî leşker li ser sê pişka lêk vekiribû. Leşkerê Siltanî û eve hemî yan jî bara pitir jê ji Kurda pêk dihat û herdem digel Selahedînî bû û çi bêhin vedan bo nebû. Pişka duê leşkerê Mîra ji wan Mîra yê di Selahedînî rakirîn, ev leşkere digel Mîra bûn li deverêt wan û her careka Selahedînî viya ba dihinarte bi dîfra û pişka siyê ji mutetewia pêk dihat û li demê şera û tengaviya digehişte leşkerê Sultanî. Selahedînî pîte bi çêkirina çekî û papor û mencenîq û mîna jî dikir û mîrek danabû bi navê Emîrulbehr, karê wî ew bû serkêşiya ustolê îslamî dikir. Egera siyê Selahedînî rêzê di misilmana kirine êk û duberekî û jêkvebûn ji navbera wan rakir û hemî li bin alayê îslamê kom kirin û misilman her careka li dor îslama durist li dor îslama durist kom bibin û bibine êk dest û êk dil kesek neşitin xwe li ber bigirît. Egera çarê armanca Selahedînîş hemî cîhada wî kir bilind kirina dînê Xwedê bû. Selahedînî bo çi gaziyêt berteng cîhad nedikir û armanca wî bi serêxistina çi gaziyêt cahilî jî nebû. Her welatekê mirovekî serê xwe bo Xwedê lê çemandba welatê Selahedînî bû û her cihekê bangê Xwedê lê hatiba bilindkirin cihê Selahedînî bû. Egera pêncê, Selahedînî mesela azadkirina welatê Îslamê kiribû meseleka xurî Îslamî. Mesele ne meseleka niştîmanî bû, ne ya herêmî bû, ne ya neteweyî bû. Mesele mesela Îslamê û cahiliyetê bû. Lew di çeperê Selahedînî de yê Kurd hebû, yê Ereb hebû, yê Tirk hebû û yê Faris hebû û di çeperê beramber jî de kafirê Ereb hebû, Romî hebû, Frensî hebû, Elmanî û Îngilîzî hebû û heta dîmahiyê. Şer li bin navê bilindkirina navê Xwedê dihate kirin û ji bilî vî navî cîhana îslamî çi nav û nîşanê diyêt cahilî nediniyasîn yan bi tebîreka dî îstîrad nekiribûn. Selahedîn çendê mezintir bû ku mirovayîniya axê bi ser mirovayîniya dînî bexît yan welatparêsiyê bidanîte berî xwedaparêsiyê. Hevalê wî Ibn Şeddad dibêjîtin xema Selahedînî ji ber Qudsê hind xemeka giran bû çiya nedişiyan hilgirin. Ew wekî wê deykê bû yan ew deyka biçîkê wê jê hatiye standin vêca bi siyarî ji vî cihî diçû cihê dî û gava rêzê di cîhadê dihatine girêdan ew bi xwe da et nav rêzê di şerkera da êto çîto bijît ya lel îslam wey bo îslamê û çavêt wî tijî rondik dibûn. Bi gaziya Ya lel Îslam Selahedînî Quds stand û bi gaziya Ya lel Urûbe Quds bû cihê leyistina xaçperêsî û sahyûniya hevçax. Û careka dî Quds naête paqijkirin heta gazî neête duristkirin ve heta careka dî gazî nebîte Ya lel Îslam Innehum yerawnehu beîda. Wa narahu qerîba. Guhdarê têja demê Fransî û Îngilîziya şiyay il destpêka sedsala bîstê ya zayînî, careka dî xaça xwe li hindavî welatê Şamê biçikilînin, mezinê Fransiya Goro hate Dîmeşqê û êk ser qesta wî cihî keriyê qebrê Selahedînî lê il hindav qebrî rawistiya, pênek lê da û gotî, Ey Selahedîn rabe ve. Ev e em careka dî hatîn. El wî demê em vê serhatiyê dikeyîne diyarî bo wan xapandiya yêt ku wekî pepîka vedigerin û dibêjin îstîmara nî meseleka aborî ye û çi peywendî bi cengêt xaçperesiyê ve nîne, ev serhatiye dilê me digivêşît. Ey Selahedîn mixabin ew ummeta tu jê bûyî nuke wekî dareka xirş e. Ya mal mîrate ye. Zilam et nav de nemayne. Eger ne, çawa neviyêt meymînk û beraza, da li Qudsê leyizin û di ber re bêjin, Muhammed mat mat, ma xellef illa l-benat. Carekê mezinê Kerek yê Fele, ew ê di gotinê Ernat, pêl peymana şerrawestandinê dana û hêriş da ser karwanekê misilmana. Piştî zelam êxsîr kirîn û berî dest bi kuştina wan biket, hindek gotinê seqet di derheqa Îslamê de gotin û gote êxsîra, Xwedê bila Muhemed bêt hewa ji destêt min bînte der. Peyman şikand û azmanê xwe jî dirêj kir. Suhbet gehişta Selahedînî, gelek têk çû û soz da dersekê nîşa Ernatî bidetin çi cara ji bîr neket. Evel sala 582 ê mişextî bû. Îna Selahedîn rabû karê leşkerî kir û vê carê kire dilê xwe Qudsê û dewr û berêt wê paqij biket. El heyva çarê e ji sala dî ku dibita sala 583 ê mişextî Selahedîn derkeft. Piştî şerê Hutînê û vekirina Qudsê Ernat bi êxsîrî kefte destê misilmana. Îna nenik Selahedînî. Selahedînî gote wî, Evro ez pêş Muhemmedî ve dê te kujim. Û şîrek li stoyê wî da. Li sala 492 ê mişextî demê xaçparêsa Quds standî. Dîrokvanê dibêjin wan 70,000 misilman kuştin. Û demê Selahedînî Quds ji destê wan înaye der li sala 583 ê mişextî Selahedînî û misilmana bi rengekê wisa teamul digel wan kir, dîrokvanê wan heta evro jî xwe mecbûr dibînin ku başî behsê wê başiyê bikin demê Selahedînî teamul digel wan kirî, demê ew teamula Selahedînî û ya xwe beramberî êkê dikin, mecbûr dibin i'tirafê bi edalet û rehma Selahedînî dikin. Selahedînî biryar da 40 roja rê bo Felêt Qudsê bête vekirin, da heciyê bivêt bi tenahî û serbestî derkevît û hecî cihê wî bivêtin biçîtê. Û biryar da her zelamek 10 dînara pêş xwe ve bidetin û her jinkek 5 dînara û her biçîkek 2 dînara û heciyê çi nedetin dê bîte êxsîr. El ser vê bendê Selahedîn û Xaçperêz pêk hatin. Belê demê bûye dûra bi cih înanê Selahedînî hêşta pitir dilovaniya xwe bi wan diyar kir. Demê wî dîtî gelek kesêt lawaz û pîr û bêxwedan yê heyn îna biryar da rojeka taybet bo van renge mirova bête destnîşankirin û pare û dewar jî ewî bi xwe li ser wan lêk vekirin da ku bi rehetî û tenayî biçin. El Qudsê batriyarkekê fela hebû, malekê zêde mezin hebû. Demê derkeftî malê xwe hemî bir û hindî feqîrêt fela jî ewan jê xwast ku ew pêş wan ve para bidetin, ew li ber nehat, hindeka gota Selahedînî, erê boçî em parê wî jê nastînîn û bi deyne misilmana? Selahedînî gotî, ji 10 dînara pêvetir ez tiştekî jê wernagirim û ez qet xedrê lê nakem. Dîrokvanê Rojavayî Stanley Ball dibêjitin mesele gehişte hindê sultanekê misilman dersekê qenciyê û xêrê de bo betrîkekê Mesîhî got. Gelek fela ji Qudsê derkeftin û pilayê Antakyayê ve çûn ewa hingî destê fela da. Belê tiştê entîke ew bû, mezinê wêrê yê fele qebîl nekir ew bimîne li cihê wî, îna neçar bûn çûne bajêrêt misilmana û misilmana bi singekê berfireh ve pêşwazî li wan kir. Roja Selahedîn bi serkeftî e bi vî rengî teamul e digel wan kir û roja ew e bi serkeftîn e li wî cihê ew dibêjinê. Li cihê ew dibêjin Mesîhî alayê aştiyê lê bilind kirî û dijminê xwe efî kirîn ewan 70,000 misilman kuştin û hindekî bi saxî sotin da dilê wan hîn bibit. ملكنا فكان العدل منا سجية فلما ملكتم سال بالدم أبطح فحسبكم هذا التفاوت بيننا وكل إناء بالذي فيه ينضح. ئەڤ سەلاحەدین بوو. ئەوێ ڕەحم و دلۆڤانی و دلفرەهیە وی بوویە جهێ مەتەل پێ ئینانێ النک مرۆڤێت سەردەمێوی. حتى شاعرك بجتن ليت البخيل على المحب بوصله لقن السماحة من صلاح الدين. خالا چارەیە الدەستپێکی گوتی دە بەحث ژیکەین ئەڤەیە ئەرێ سەلاحەدینی چی کرد بوو؟ ئەڤرو مخابن هەندێک کەس ئەتناف مەدایت هەین لەشێوان گراند بیت هەر جارەکە بەحسی قەهرەمانە ئیسلامێ سەلاحەدینیت ئێتەکردن. Û hemî hizra wan ew e ku kurdîniya mirovî hingî xuşkok dibit demê mirov le'neta li Selahedînî û yêt wekî Selahedînî dibarînit. Boçî? Dibêjin çunkî wî çi bo me nekiribû. Bi rastî dîrok şahid e li ser direwa van tuxme mirova. Lew em xwe bi bersivdana wan ve mijîl nakeyin. Belê tiştê min divêt nuke diyar bikem eve ye. Erê Selahedînî çi kiribû? Selahedîn êkê ji mucedidêt sedsala şeşê mişextî bû û eger Selahedînî bi ummeta Îslamê çi nekirbît, ji bilî saxkirina ruha cîhadî di dilêt misilmana de, hema ew besî wî ye. Ew ê dîroka Selahedînî bixwînit û wan meşrû'a bizanit yêt ku li ser demê wî hatîne kirin, ecêbgirtî dimînit. Erê çawa Selahedîn digehişt di van hemî laya de vê îslahê hemiyê biketin û ew ew bû yê herdem şîrê wî desta da û ji ser pişta haspî nedihate xwarê û qesta berokê di cîhadê dikir. Werin da berê xwe bideyne îslahat di Selahedînî, Selahê dînî û dinyayê yê ku pê rabûy belê bi kurdî. Da bizanîn kanê Selahedînê kurd ji çi renge sultana bû. Mezintirîn îslah Selahedîn pê rabûy îslaha dînî û eqaîdî bû. Selahedîn serkêşek bû armanca xwe ya serekî kir bo bîr û bawerêt misilmana ku dirust biketin û zêdehî û bîd'e û xirabiyat navbera wan de raketin û nehêlît. Ji ber vê çendê bîd'eçiya pitir ji carekê bergeriyana kuştina Selahedînî kiribû. Selahedînî demê cihê xwe cihê pê xwe li Misirê dîtî, berî her tiştekî xebat kir ku sunnetê careka dî li Misirê sax biketeve piştî ku bi destê Ubeydiya hatiye mirandin. Medrese vekirin. Biryar da bank bi duristî û bê bîd'e li mizgefta bête bilindkirin. Mezhebê Rafiziya bê binyat kir. Û eger Selahedîn neba Xwedê jî dizanitin, rojava cîhana îslamî hemî evro da ji destê Rafiziyetê nalît. Û paqijkirina Selahedînî bo rojavayê ji bîd'a ji bîd'a Rafiziyetê ya kêmtir nîne ji paqijkirina wî bo rojhelatê ji xaçparêsa. Demê Selahedîn hatiye Misirê dît gelek bîd'a li wêrê yê têne kirin wekî gêrana hefle û ahenga bi helkeftina bona pêxemberî silav li ser bin ya ku dibêjin Mewlid Nebewî. Her wisa li roja Aşûrayê her wisa li roja Newrozê. Îna Selahedînî eve hemî men'e kirin û qebîl nekir ev bîd'e û çi bîd'ê dijî il dewleta wî bêne kirin. Selahedînî misilman bi duristî il ramana wela û bera'ê hişyar kirin da ew piştevaniya dîn dujmina û munherifa neken û hindî jê hatî zana û têgehiştî il welatê xwe zêde kirin û harîkarî dane wan da bikevine nav rêzêt xelkî û ramanêt îslamê di dilêt xelkî da nîkeneve. Îslaha civakî. Tiştê ji hemiya berçavtir yê Selahedîn pê rabûyî e di civaka xwe de ew bû, Selahedîn şiya xavî û sistiyê li nik xelkî nehêlît û li şînê civakeka cidî û hejêker bo karî peyda ket. Nexasim eger ew kar cîhada di rêka Xwedê de bît û ew bi xwe di vê çendê de baştirîn nimûne bû li ser vê çendê. Xwe demê nisaxiya birnê jî bi ser de hatî wî hizir dikir kanê piştî saxit bîtin qesta kîj deverê biketin bo cîhadê û danûstandin di vê meselê de digel hevalêd xwe dikirin. Û dîmahiyê inyeta wî ew bû gava ji vê êşê rabibit qesta welatê Romê biket. Belê mirinê delî ve dest nedayê. Û ji ber vê hejikirina wî ya mezin bo cîhadê, qaziyê wî biryar da şîrê wî jî digel wî di qebrî de bi veşêrit. Selahedîn mirovekî besît bû. Cilkêt wî wekî cilkêt her leşkerekê wî yê dî bûn. Xwarina wî şiya gelek hevalêt wî bêserûbertir bû. El-Îmad el-Esfahanî dibêjitin gava êkî ew dîtiba yê rîniştî di nav hevalêt xwe de nedizanî kîşke sultan nedizanî kîşke sultan hindî hind mirovekê mutewazî bû. Selahedînî bi vî rengê emelî û berçav civaka xwe li ser van rewişt û sinca bi xwedan kir. Nêçîr û yariyê siyarbûna li ser hespa Selahedînî gelek pîte pê dikir û armanca wî ew bû xelkî fêrî cîhadê biket. Her wisa Selahedînî gelek karêt neş hejî û yêt xirab û bêtore ji wan yêt ku di nav civakê de heyîn rakirin û nehêla kes biken. Xwîk û baç rakirin û malê dewletê bê ferq û cudahî li ser xelkî belav kirin. Dadî belav kir û lê digeriya herdem rêzit misilmana ê girtî bihêlitin û wan kara neket yêt ku dilreşî û neviyan pê di nav xelkî de belav bibit. Û her ji ber vê çendê Selahedîn lê digeriya, mirovê ji hemiya pitir yê bi kêrhatî. Ew dikire mîr û mezin û gelek şîret jî lê dikirin ku dilê xelkî nehêlîtin û zordariyê li kesê neket. Bi vî rengî Selahedîn şiya civakeka paqij perwerde biket û her ev civake bû ew qehreman pêşkêşî Selahedînî kirîn yê wî Ewropa xaçparêz pê dewixandî. Ji layê fêrkirin û zanînê ve Selahedînî xemeka xem ji vî layî dixwar. Û besî wî ye bêjîn her cihekê Selahedîn çûbayê medreseka mezin lê dana. Bo nimûne medresa Salihiyê, ewa Selahedînî bi malê xwe ava kirî li Misrê, êkê ji mezintirîn medresê Dîmeşqê bû. Ev medreseya Salihiyê avahiyekê berfireh bû, bi rex ve cihekê nanpêjiyê û serşîştinê û dikan jî çêkirin û kirine weqif bo medresê. Piştî vekirina bajêrê Qudsê li sala 583 mişextî êkemîn kar Selahedîn pê re bûyî ew bû medresek lê ava kir da dersê di şerîetî lê bêne xwendin. Û her çende Selahedîn şilayê fiqhî ve mirovekê şafiî bû, belê mirovekê bawerhişk û muteasib nebû û baştirîn delîl li ser vê çendê ew bû wî li sala 572 ê medresek bi navê El Medrese El Yûsufîye ava kir bo fêrkirina fiqhê Henefî. Her wisa wî biryar da li medresêt Misrê û Şamê hemî mezhebêt fiqhiyêt Ehl-i Sunne bêne xwendin û mirovêt zanat fiqhê hemî mezheba da li medresa bêne danan da zanîneka berfireh û dîr ji hemî çarçovêt berteng û kurtebîn belav bibît. Û ev çende êkiş mezintirîn îslahata bû yêt ku Selahedîn pê rabûy di mecalê te'lîmê de. Ew rengê feqiyatiyê ya ku baraf li mizgeftê di Kurdistanê heta demekê nêzîk e bi nîşana ve hêşta bermaya wê rêbazê bû ya Selahedînî bo mizgeft û medresa danayî. Û digel vê hemiyê Selahedînî qet rê neda mezhebê di pîç û pelaçe û rêbazê di bîd'eçiya ku li mizgeft û medresa bêne xwendin. Her wisa wî gelek piştevaniya nivîsîn û belavkirina kitêba dikir û çêkirina hindek karxana bo çêkirina kaxezê. Yanî me'mel sinaetil wereq. Li ser demê Selahedînî ev ev çende hebûn û ev e baştirîn nimûne bû li ser pîtepêkirina wî bi zanîn û fêrkirinê. Ji layê aborî û pîşeyî ve sinaî ve, dadiya Selahedînî ya ku me behs ji hindekê kirî karekê baş hebû di xweşkirina barê aboriyê civakî de. Nexasim piştî wî xwîk û baç ew ê di Ubeydiya danayne ser xelkî ewî rakirin û ew gumrik yêt ku ji bazirgana û heciyat hatine standin nehêlayîn û malê dewletê li ser xelkî belav kirî. Selahedînî pîte bi çandinê kir û çêkirina cû û sikra û gihandina avê bo cihê di çandinê û mexseda wî bi vê çendê ew bû miletî ji birsê dûr biketin da her demit amade bin bo berevaniya ji dînê Xwedê û welatê xwe. Dijî hêrişêt berdewamêt xaçperêsa. Sîk û bazar li serdemê Selahedînî gelek bi rewac keft bûn û êkbûna wan hemî welata li bin destê Selahedînî û dîrêxistina xetera selîbiya kar di vê çendê de hebû û dergehê bazirganiya hevpeşik di navbera Misrê û hindek welatêt Ewropî de wekî Îtalya hate vekirin û vê çendê mifayekê baş tê de hebû bo civaka misilmana û heciyê Rihlet ibn Cubeyr bixwînitin, demê li sala 578 ê li serdemê Selahedînî hatiye Misrê dê zanîtin kanê layê aborî û kirîn û firotinê çend yê xweş û pirewac bû. Li bajêrê Tarabuls li Şamê li serdemê Selahedînî karxaneka çêkirina kaxezê hebû, Me'mel Sinaet el-Weraq. Kaxizeka ciwan û taze lê hate çêkirin û nedîre li ber vê karxanê ew karxana li Belçîka hatiye çêkirin li sala 1189 zayînî hatbîte danan ku di ête hejmartin êkemîn karxana kaxezê ya ku li Ewropa hatiye çêkirin piştî Selahedînî bi nêzîkî 400 sala piştî Selahedînî bi nêzîkî 400 sala şinî Îngilistanê çêkirina kaxizê zanî. Ji bilî çêkirina kaxizê gelek pîşeyê dî li serdemê Selahedînî pêşkeft bûn wekî çêkirina çekî, çêkirina cilka, çêkirina şîşê û çêkirina gemî û papora û gelekê dîtirê jî. Ji layê avahiya ve yanî umranê ve gelek pêşkeft bû û pîte pê dihate kirin, nexasim çêkirina şîrhe û birc û kelata. Çunkî vê çendê peywendî bi cîhadê û nexşeyê leşkerî ve hebû. Kela Sînaê bo nimûne ewel salê dîmahiyê ji jiyê xwe Selahedînî biryar bi çêkirina wê dayî êkiş mezintirîn cihêt hesas bû yê ku mifa şilayê eskerî ve jêt hate dîtin. Ji bilî vê çendê Selahedînî xestexaneka mezin jî li Qahêre ava kir û layek bo jinka jê ji vê xestahnê layek bo jinka lê çêkir û gelek doxtor û hekîm û zanayê çêkirina dermana lê amade kirin. Her wisa cihek bo mirovê dîn jî çêkir, hemî lê komit kirin û bi xudanit kirin. Wekî ewa niket bêjinê şemaî ye. Ev hindek ji gelekê bû ya Selahedînî kirî û eger ne ji ber hindê ba ku me di vê zincîra babeta de li dor mirovê Xwedê me ne vê dîrokê wek serhatî vegerîn, me dişiya gotineka dîr û dirêj li dor vê çendê vegerîn. Meseleka heyî ez dibînim ya fer li vêrê behs jê bikem gelek kes nikeyê diheyn demê behsê waqi'ê me yê evro. Yê ku bi rastî waqi'ekê şermizar e, demê behs jê dikin dibêjin em misilman evro di pêtivî serkêşekê wekî Selahedînî ne. Da careka dî serferaziya me bi zivrîn te ve. Evan renge mirova hemî hizra wan ew e, em misilman evro giriftariya me giriftariya serkêşî ye ya ku bi erebî dibêjinê ezmetul qiyade. Digel ku dewrê serkêşî qet û qet di hişyarkirina mileta de nayê tejbîrkirin, belê em heta hedekî ne digel vê boçûna borî ne. Me giriftariya hebûna ummetê ya heyî, pitir ji giriftariya hebûna serkêşî û her rojeka ummet peyda bû, serkêş bi xwe ji cergê wê dê peyda bît. Lew dîndujmin herdem sirincê di bençkirinê li zenda ummetê didanin. Piştrast bin eger xwe vê gavê me misilmana serkêşekê wekî Selahedînî hebît jî bi hustekê neşêt bo pêş ve biçit. Çunkî miletekê mirî dê li dora bît. Û heciyê bawer neket bila serbora miletê Îsraîlî bixwînit. Îsraîliya dîroka xwe di dîroka xwe hemiyê de serkêşekê wekî Mûsayê kurê Îmranî silav li ser bin neboye û nabît. Ed gel hindê jî Mûsa neşiya serkeftinekê bo wan bi dest xwe ve bînitin di standina Qudsê de. Çunkî ew miletê digel Mûsayî derçûyê di fêrgeha serşoriyê bûn ewa Fîrewnî danayî. Roja milet hatiye guhartin êkê wekî Yoşe'î. Ew ê her çende pêxember jî bûye belê ne li rêza Mûsayî bû, şiya miletê Îsraîlî bigehînte cihê pîroz. Serkêş ji esmanî nayête xwarê û ji axê jî dernakevît. Ji nav miletî radibît û destê miletî digirît û milete wî pêş vedibet û miletê mirî çi serkêşê dizêndî jê nabin. Ew miletê li dora Selahedînî miletek bû li serferaziyê û serbilindiyê digeriya. Bi dîvelankiyê û serşoriyê razî nedibû. Îslam diviya û di Îslamê digehişt. Eger ne, Selahedîn nedişiya miriya sax ket û şera pê bidete kirin. Eve Selahedîn bû û eve bû ya Selahedînî kirî. Û em dibêjîne wan. Ew ê pisyar dikin û dibêjin ma Selahedînî çi kiribû? Em dibêjîne wan Selahedînî eve kiribû, belê hewe çi kiriye? Silav li Selahedînî bit roja boyî û roja xwe kiriye êkêş mirovêt Xwedê û roja difna xaçperesiyê û bîd'eçiya li axê xişandî û roja pişta xwe daye dinyayê û qesta axretê kirî fî meq'edî sidqîn înde melîkîn muqtedir.